Gava ku kesên file hatibûn û xwe avêtibûn bextê wî, da ku wan her du feqiyan berde, Mîr hêrs û ecizê xwe ya ji ber wê rewşê hefsar kiribû û avêtibû dilê xwe. Dîtî ku li bajêr rewş xira dibe. Fikirî wî gihîşt vê qenaetê ku divê tavilê biryarekê bide û zika kontrolê de destê xwe ke. Ya na ew ê reşa xerabtir bibûye û vêya ew ê ji bo nav û dengê wî nebaş bûye. Li ser vîya, Mîr hinekî din jî fikirî û ji xwe re got ez ê wî tê xim îfadeyê, heger got ji xwe got, na heger negot ez ê jî wî berdim. Emrê me ji Xwedê re, bila evalozî û nexweşiyahan ji nav bajêr derkeve. Di wê saetê ku Mîr wisa difikirî de teyrik hatibû ber pencereyê û feqî û jê re ev got. Ji Mîr re bibêje ez ê cihê xezineyê tişte re bibêjim. Lê devê şerdê te hebin, şerdê te jî bila ev bin. Ji her cûre heywanên ku li ser axa Cîzîra Botan hene. Heywanên ku goştê wan tên xwarin, 200 hebît bixwaze. Wan li ser çemê ser jê bike, laşê wan li vir biavêje serhev. Ev ê teyrê xeberê bidin hev û bibêjin feqî ziyafet ji bo me daye. Bila her kes werin ji vê ziyafetê qismetê xwe bixwe. Gava ku hemû teyr hatin û ji xwe vê kirina te kêfxweş bibin, ew ê şayê teyran destûrê bide ku cihê xwezineyê ji te re were gotin. Teyrikê ku peywira xwe anîbû cih, baskên xwe li ba kiribûn, firîya bû çûbû. Feqî ji kêfa nema zanibû ew ê çi bikira. Xwedê lê hatibû rehmê. Ew ê ji wê eziyet û tengiyê rizgar biba, bextê wî yê çê lê vegeriyabû. Xeterê ya ku dabû du şopa bextê wî yê çê û ew dil girtibû êdî destê xwe ji wî dişuşt û bi rêya xwe vediçû. Di wê navbereyê de deng ji deriyê hucreyê wî hatiye ku hatibû got: Mîr dîsa şandiye pey te, heyfa te, heger tu cihê xezineyê nebêjî, tu yê belheq bimirî, em jî li ber te dikevin, lê tiştek ji destê me nayê. Feqî tu bi xatirê Xwedê dikî heger ku tu bi cihê xezineyê zanîbî, ji Mîr re bibêje de ka dawiya li vê ezîtiyê bîne, heyfa te qencê Xwedê. Feqî bi halê xwe deketibû, li ser lingan nedik-sekinî ji wan re hev got: Xwedê mezin e, hûn ji bo min xeman nexwin. Xwedê alemê ye ku evdê xwe ji bîr nake û wê deriyekî xêrî ji min re veke. Ketin bin piyê wî û ewane anîn bin hinda Mîr. Mîr got: Feqî, kerem bike Mîrê min, dema tu dibêjî ev xezîne li ku derê ye? Tu çima ji min re nabêjî? Mîrê min, heger Xwedê alemê emir bike ez ê cihê xezineyê ji Mîrê xwe re bibêjim, tu yê bibêjî? Belê Mîrê min, ez ê bibêjim. Mîr ferman da ku zûka xwarin û avê ji feqî re bînin. Xulam û xizmetekaran tavilê av û xwarin ji bo feqî anîn, ji ber ku hal di feqî de nemabû. Mîr hêdî bi destê xwe av didayê û nan ji bo wî hûr dikir û dixist devê wî. Av û xwarinê kir ku rih bi laşê wî de were. Dilê Mîr rahet bibû. Ew ê feqî di dawiyê de cihê xezineyê ku ji heft mehî zêdetir e ew kiribû wek dîwaneyan bigota, ew ê mexseda wî biçûya serî û ew ê nebûbûya beniştê devê xêrnexwazan û fesadan û ew ê ji vê hetîkeyê xelas bibûya. Hişê feqî hatibû serê wî, hinekî din jî ber xwe vehat û got: Mîrê min. Mîr got: Belê, ez ê cihê xezineyê ji Mîrê xwe re bibêjim, lê belê divê tiştekî ku ez bibêjim Mîrê min jî wî tiştî pêk bîne. Serserê min feqî, ka tu bibêje çi hewce bike ez ê bikim, bi mal û can ez ê ber te sekinîme. Baş e Mîrê min, bi qismê heywanan lazim e 200 çêlekî, 200 gayî, 200 weranî, 200 bizinî, 200 karî, 200 berxî û 200 deveyî ji min re bînî. Li ber qerexa devê vî çemî bidî serjêkirin.
عیارê wan ji wan bikin û goştê wan li ber çem biavêjin ser hev bila li vir bimîne. Mîrê Botan ferman da zilamên xwe pere da wan û ew berda nav bajêr da ku heywanan bikirin. Feqîr û feqareyan Cizîra Botaniyê ku bihêstî bû mîr mecbûrî kirîna heywanan e, heywanên xwe yê zîef bû buhayekî pir firotin, zilamên mîr û karexan jê kirin. Zilamên mîr heywanên ku kirî bûn anîn li gorî daxwaza feqî li ber perê çemê Dîcleyê ser jê kirin. Heyarê heywanan ji ser wan dikirin û dibirin cihê ku feqî diyar kiribû datanîn. Feqê wan heyrana difirot, feqê wan jî dida ser hev gava heyarên. Mabûn jî difirot, bang li feqiyên Cizîrê kir û pereyên ku dabû ser hev li wan bilav kir. Ji bêhna laşên heywanan kes neveribû nêzîka hin da çem bibûye.